Guhdarên hêvî FM silav û rêz. Di zawiya Tûrê Dapîrê de her xelek em ê Tûrê Dapîrê vekin û nexşeya rêka gundewarên derdora bajarê Dêrikê bi guhdarên hêvî FM re parve bikin. Di xeleka yekem ji Tûrê Dapîrê em ê ji bajarê Dêrikê rêka beriyê bigirin û 20 kilometr li başûrê bajêr de em ê biçin ta xwe bigihînin gundê Tabkê. Guhdarên hêvî FM em ê ji navê gundê Tabkê dest pê bikin. Wateya vî navê bi du rengan tê gotin. Hinek resipiyê gund dibêjin ev devere cihênî çîraka wa bû û xelkê deverê di navteht û kendalên derdora gund tepên nîçîrê divedan û ev nav ji wan tepan hatiye. û hinek din dibêjin navê gund ji van teht û gerên hawirdora gund hatiye ji ber gotina teb an gundserê gir erebî qirne. Guhdarên berêz rûberê avakirê li Tabkê 1000 metrê çarkoş heye û her wisa 1200 hektar rûberê çandiniyê jî heye û piraniya çandiniyê li Tabkê çandiniya ce û genim û nîsk û vîqiya ye. Ji bilî 400 hektar beyarê vale jî li bakurê gund heye. Sînorê gundê Tabkê ji aliyê Rojhilat ve besta Sûs e û ji aliyê Rojava ve girê reş e û ji başûr ve gir zîro ye. Ji bakur ve jî mêrga mîra ye û ev herêm tê naskirin bi navê herêma Koçera. Guhdarên hêvî FM jmara avahiyên Tabkê 240 avahî ne û zêdetirî 600 malbatan têde dijîn. Ji bilî 200 malbatên ku li Herêma Kurdistanê dimînin û 5 malbatên li Şama paytexta Sûriyê jî hene. Her wisa zêdetirî jî 25 malbat û bi dihan ciwanên Tabkê penaberî Ewropa bûne. Piraniya xelkên Tabkê Koçerê Mîran e û tên naskirin bi navê êla Sînka. Ev êl tê pêkhatin ji gelek bina malan û ew jî ev in: Mala Emer, Malayidîn, Mala Hacî, Gewrika, Kalê, Kulî û Xelef. Her wiha çend eşîreyên din ji eşîra Mîra ji bilî Sînka li Tabkê hene. Ew jî ev in: Îska, Elîyoka, Ermedela û Berzera. Guhdarên hêvî FM li ser astê folklor ve jî li Tabkê dengbêjekî herî navdar heye, ew jî Mala Xelîl e, yê ku di sala 1982 de çû ber dilovaniya Xwedê û li şûna xwe gurzek stranên folklorî hêliştin piraniya wan peyzotin. Li ser astê xwendinê li Tabkê dibistanek seretayî heye û nêzîkî 400 zarok çêdefêrî xwendinê dibin û dibistanek bingehî jî heye û zêdetirî ji 150 xwendevan têde hene. û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind di gundê Tabkê de zêdetirî ji 200 xwendevanên zanîngehê hene. Her wisa nêzîkî 120 bawernameyên zankoyan bi cudahiya beşê xwe ve peyda dibin.
جالك ديفا جالك راهدارين تبقرا سياسي جي جگون دي طبقي هنا ويا هري نافدار هفسروكا بارتيا يكيتيا ديمقراطيك آسيا عبدالله و چند راهدارين بارتيا PDK جي هنا.